Di mijareke din de zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îro bi hevkariya mamoste û pisporên zanistî yên Ewropayê komxebatek onlaynê derbarê rewşa zanîngehên li herêmê de li dar xist. Komxebat bi armanca bîranîna xwendekara Zanîngeha Rojava Ronîzda Mihemed û ji bo an jî pevguhertina zanîn û zanistê, şikandina tecrîdê û hunandina piştgiriya bi zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê re li hola Zanîngeha Rojava ya li bajarê Qamişlo li dar ket. Komxebat bi amadebûna bi dehan mamoste, doktor û pisporên zanistê hat lidarxistin. Di komxebatê de gotarên her sê zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, Rojava, Kobanê û El Şerq hatin xwendin. Paşê li ser danasîn, avakirin, merc û zehmetiyên ku zanîngeh tê re derbas dibin, nîqaş û nirxandin hatin kirin. Di nîqaşan de bal hat kişandin ser girîngiya piştgiriyê ji bo pêşxistina zanistê li her sê zanîngehan. Daxwazên me ji xwe bi rengekî akademîk zanistî nin, piştgirtî di aliyê zanistê dibê kirin. Ji ber îro roj em dibînin di demê şer de tim û dayim daxwaza tê kirin zanist bê şikenandin. Lê em wek mamoste, wek karmendê vê zanîngehê tim û dayim daxwaz dikirin û zanist pêşketinek tê bê avakirin û dijî metingeriyê be. Perwerdê bi rewşa siyasî jî girêdayîn bi rastî ku navnetewî îtîrafek bi herêma me Rêveberiya Xweser bê kirin, hevdûkirin bê çêkirin û ev zanîngehên di herêmê de qebûlkirin ku îtîrafek pê bê çêkirin ku em dikaribin xwendekarên xwe, mamosteyê xwe bişînin ji dervî bajar li wek va zanîngehên Ewropa ku ew jî perwerda xwe bibînin û fêr bibin û li me vegirin. Ji ber ku di qada perwerdê de taybet xwendina bilind Em tim alîkariyê ji mamosteyên ji derve dixwazin ji ber ku profesor in, texassus in û ev tiştana li ba me tune nin ser erdê. Fe em nikarin yanî ew nikarin werin vir ji ber vê yekê em online didin meşandin. Salane bi Zanîngeha Bremen.